Diya me Ayşe radiyallahu teala anha dibêje dibê Pêxember aleyhi salatu vesselam got Men eheb Allah teala ekthere zekeru. Got Ayşe ê ku ji Xwedê hez bikê zehf behsa Xwedê dikî. Zikrê Xwedê teala dikî. Dewamî dibêjî Allah, la ilahe illallah, subhanallah. Mero ji çi hez bikî mero behsa wî dikî. Alametê hezkirina Xwedê teala zikrê Xwedê teala ye. Çunku Xwedê Teala zehf mezin e. Ji me zehf hez dikî. Rabbekî wilo ye. Ve themeratu en yedhkurullah bi rehmetî ve gufranî ve yedhulul cenne. Ew kesê ku Xwedê Teala zikrê wî bike wê Xwedê Teala fêkî bidiyê. Fêkiyê wî zikrê çi ye? Bi rehma xwe wî efû ke, wî têxê cennetê bi pêxembera re ewliyar ve yukremu bi rûyetî cemalî wê Xwedê Teala xwe şanî bidê wê Rebbilalemîn temaşe bikê. Çigo hinek aşiqê Xwedê Teala bûne dixwazin saetekî berî saetekî ji vê dinyayê herin. Ema şertê ku hudûdê Xwedê Teala neqedimînê. Xwedê Teala di Quranê dibêje, Tîlke hudûdallahî fela te'tedduha we men yete'edde hudûdallah fe ulaîke humuz-zalîmûn. Kî ku hudûdê Xwedê Teala biqedimînê ji zalima tê hesêb. Yek jî gotî feqet zaleme nefse. Wextê ku mero pehsa Xwedê Teala bikî, ji Xwedê Teala bitirsê, heya bikî mero guneha nakî. Li ku bê Xwedê Teala li wir e. Ji rihê me nêzîktir e. Xwedê di Quranê dibêje Bismillahirrahmanirrahim. Ve leqed xeleqnel insane ve ne'lemu ma tuweswisu bihi nefsu ve nahnu aqrabu ileyhi min hablil werîd. Dibê min însan xuliqand. Tiştê ku di qelbê wî derbas dibe, awira çavê wî bi muhibbet bi neyarî dinerê. Ez nêzîktirî vê damara xwîncivok di bin guhê wî de min. Ha Rebbil Alemîn ne dûrî me ye. Em pênc in, şeş e Rebbil Alemîn li vir e. Rebbil Alemîn di Quranê dibêje sûretê Qaf, Ve nehnu eqrebu ileyhi min heblil werîd. Ev şah damar heye damara xwînê. Wextê ku hate jêkirin însan dimire. Dibê we heblil werîd bi erebî û bi kurmancî dibêjin damara xwîncivok bi tirkî dibêjin. Rebbil Alemîn ji vê nêzîktirî me ye, ji ruhê me. Ne li ezmanayê Xwedê Teala. Cî ji Xwedê Teala re mekan jê re tune illa qelbê mumin. Illa qelbê mumin.